Me hêvî dikir ku rêz û îhtîram di mebadiê me werin kirin, di rimûzê me werin kirin, di ala me ya ku îro em xwe bi wê alê dibînin. Îro ez Kurd im. Kurdbûna min ser her tiştî re ye. Demê ku rêzgirtin li seqafa min, li rimûzê min, li zimanê min neyê kirin, ez xwe beşekî ji vî miletî nabînim, xwe beşekî Sûriyeyê nabînim. Ez hêvî dikim ev tişta ku îro çêbûyî tikrar nebe. Her wekî ku ev salek bû, ev salek bû me ti astengî nedîtibûn bi rastî ji nahiya ala Kurdî ve, ji nahiya ku em neşatê xwe bikin, ji nahiya ku em huriyetê bibînin wekî Kurd. Lê îro mixabin hevalekê me hate sekinandin ku bi rê de bî hêjta negihaya vê dijî. Sedem ew bû ku ala Kurdistanê di seyara xwe re derxistibû û wî sekinandin û heta dawa alê jî jê kirin belê hevalê me al nedawa. Huriyet bêhtir heye ne wek berê. بالنسبة لخدمات يعني باش بوي بس نوك جورد لما اما بهابون يعني دي ساهي.